Jan Dost bi we nadam nasandin. Pêwîst nake bêjim Jan Dost kî ye ji ber ku naskiriye. Romannivîsekî Kurd e ji Kobanê ye. Berhemên wî bi kurmancî, soranî, erebî, farisî û gelek zimanên din hene. Dinya wî nivîsandine yanî. Her romaneke ku derdixe jî deng dide. Bêhtirî 20 roman, pirtûk, çîrok, serpêhatî û helbest nivîsandine. Gelek xelat wergirtine. Romana wî ya herî nû jî navê wê Ew li benda berbagê ne. Kitaba romana Jan Dost niha li ber destê min e. Nîşanî vê kamerayê bidim. Bi erebî nivîsandiye, nû derketiye. Ev roman ji çend rûpelan pêk tê? Ji 414 rûpelan pêk tê. Naveroka vê romanê piştre em ê behs bikin. Îro derket wergera vê romanê, roman bi erebî nivîsandiye. Ev ji bo kurdî soranî hatiye wergerandin. Jan Dost ewan çawerêy Kazîwen. Ew li benda berbagê ne. Kurdo Şaban jî ji erebî kiriye soranî. Ev pirtûk îro derket û îro gihîşte me. Îmze jî hatiye îmzekirin jî. Îmze jî bibînin. Heye kamîra? Baş e. Dest xweş. Ev yek. Ev ji xwe romaneke din ya Jan Dost bû bi navê Kobanî behsa komkujiya Kobanî dikir. Vê romanê jî gelekî deng da. Ê Jan Dost niha li stûdyo mîvanê min e. Jan Dost bi xêr hatî. Spas xêrendar Kêfa min gelekî hat bi rastî. Li ser xêrê be ev ev romana a nû ye herî nû ye. Û yekser ji bo soranî jî hate wergerandin. Belê. Ti behsa çi dikî vê romanê de Jan Dost? Bi naverokê piştre me behsa mijarê de. Naveroka wê yanî ku ez bi kurtî cumlakê bibêjim şerê Xendeqanî ku li Bakurê Kurdistan çêbû. Aha romanek siyasî ye. Siyasî ye erê. Siyasî ye û yanî tarîxî ye tevlihev e. Behsa koka em bibêjin pirsa Kurdî li Tirkiye dike. Çawa dest pê bû, çima çêbû û hêdî hêdî tê damezrandina PKK û paşê nakokiya di navbera dewleta Tirk û miletê Kurdî li wê derê de û heta digihê şerê xendeqan li wir îcar roman wek dibêje zûma xwe datîne ser wê qonaxê wan çend mehê ku tê de li Bakurê Kurdistanê şerekî bi rastî Ez nabêjim ji bîr bûyî lê şerekî êdî pir behs nabe yanî hat û çû. Min got bi vê romanê ez wî şerî bînim ber bi çav deynim ji xwêner xwendevanan re bibêjim ku çi li wir qewimî, çima ew tişta çêbû û encam çi bû. Ev kesê ku ev roman nivîsandiye bi xwe beşdarî wî şerî bûye? Yanî qehremanê vê romanê. Çar qehreman hene di wir de. Yek jê keçeke kurd e, ew beşdar bûye, di şer de jî şehîd bûye. Cihê romanê jî Cizîra Botan e. Xwediyê yanî ê ku rola roleke sereke di vê romanê de dimîne çûye ser gora Melayê Cizîrî? Erê, ha, erê rast e. Li atmosfereke wa nexweş çê dibe li bajêr, li Cizîrê. Êdî dixwaze dûr keve jê, dibê ez birevim. Slogan pir dibin û milet heyecanlî bûye û hêrs hatiye xelkê û tirk Cizîrê dorpêç dikin. Dibê a baş ez herim cem tirba Cizîrî, Melayê Cizîrî, xwe li wir veşêrim û ji xwe re nivîsandina xwe bikim. Ji xwe re li wir bîranînê xwe dinivîse, rojnivîskên şer dinivîse, romanekê paralêl di ber re dinivîse li ser jiyana Melayê Cizîrî. Û yanî bi wî awî teqrîben 79 roja li cem Melayê Cizîrî dimîne û li ber re jî ji xwe re meyê jî dinoşe. Û ev ev encam ev derket. Erê ew derket. Çend çiqas bi te re dirêj kir nivîsandina vê romanê? Teqrîben salek û mehekê du mehan. Ha, ev bi erebî derketiye, bi kurdî soranî derketiye. Kurmanciya wê jî ez ê ez ê li Cizîrê çêkim, li herim Cizîrê. Aha. Cizîra Botan. Tê herê ser gora Melayê Cizîrî. Eyn wek lehengê yanî romanê. Aha. Ez bi niyeta min ev e. Ne, îcar tu bi xwe hem erebiya wê jî çêdikî hem kurdiya wê jî çêdikî. Kîjan bêhtir ji te re xweş e nivîsandina romanê bi erebî yan bi kurdî? Dilbixwîn yanî kurdî ez tim dibêjim zimanê rihê min e. Erebî zimanê perwerdê ye. Ferqeke mezin mabêna zimanê rih û zimanê perwerdê heye. Zimanê rihê min kurdî ye, zimanê dayika min e, bavê min e. Kolana min li Kobanî ye, zimanê dikançiyê ku min çavê xwe li wan vekir li derdorê bang dikir. Yanî her tişt zimanekî ruh e. Ez ava kirime. Zimanê perwerdeyê erebî xurt e li cem min. Ez bi wê jî dinivî bi rehetî dinivîsim. Lê ne wek wexta ku ez bi kurdî dinivîsim. Naşibe ye, nikanim muwasef bikim lê bi kurdî ji bo min tiştekî rastî cuda ye. Dinya te Jan Dost dî bûye nivîsandin ez wisa fêm dikim. Belê, jê jê pê ve tiştekî. Tiştekî te tune ye, her nivîsandin e. Ne kar ne îş. Heyat xweş e. Betal im. Na bi rastî romannivîsî. Yanî kurd nivîsandinê zêde weke kar nabînin lê lê kar e ne. Karekî. Yanî karekî ne rehet e. Ne rehet e, na karekî ne. Yanî xelkê me tenê tu bar rakî wê kar dibînin. Tu siwax dikî, çîmentoye, keviran radikî dibî ew kar e. Berçavê lê ev ev kar ji wî karî ne zehmettir e? Pir zehmet e, vaya ew e terkîzê dixwaze, konsentrasyoneke baş dixwaze, aramiyekê dixwaze, bêdengiyekê derdorê dixwaze. Vaya jî cem her kesî peyda nabe yan Pir zehmet e. Bi her halî ez dixwazim behsa vê jî bikim. Ew jî romaneke tercemeyî soranî bûye, Serburdeyî Xebat e. Ew lehengê wê Mûriyek e. Serburdeyî Xebat. Mûriyê navê Mûriyê Xebat e û jiyaneke ecêb. Ev jî soranî ke. Ew jî taze. Hêrişkarî vê jî nîşan bidê. Kak Zanyar Elî terceme kirî. Fokseke xweşik çi ye ke? Tamam baş. Ev jî ev ev kengî derketî? Ev hay jî nû derketiye ji kitêbxana Memûzîn. Aha, jan dost xerîb e. Mesela tu paralel dinivîsînî. Ez dixwazim carna ez dixwazim vê bizanibim bi rastî. Bawer bike. Mijara vê cuda ye. Ew ê cuda. Mijara vê pir cuda ye. He. Di her du romanan bi hev re dinivîsim. Ez nizanim çawa dinivîsim. Li ber min li ser ser kompûterê ew heye. Innehum yentazirûne el-fecr. Û evaya heye û tiştekî din jî heye. Ez hemûyî bi hev re carê hinekî dikim. Li vir jê diwestim, bêzar im, ser hev nikarim binivîsim, derim aliyê din. Lê ew bi te re maye yanî? Ew dinya wê romana din bi te re maye, di serê te de maye? Her dimînê. Her dimînê. Xerîb e. Bi şev dinivîsînî bi roj? Carna şeveqê dinivîsim, saet 5 xew radibim, ez dibêjim gerek ez binivîsim. Carna jî nîvro bê, yanî wexteke wê tune. Baş e, nivîsandina van romanan pêwendiyên te yên civakî sist, ez dixwazim van pirsan bikim yanî sist nake yanî. Pir. Te ji xelkê bi dûr naxe, te ji hevalên te bi dûr naxe. Min ez dibêjim min kovî dike yanî ez nizanim insana re bidim bistînim. Pir kes dibêjin xwe mezin dike. Ez xwe xwe mezin nakim. Lê nizanim bidim bistînim, ji kolanê dûr dikevim. Meh derbas dibin kesek nayê cem min qehwê venaxwe ez naçim cem kesekî. Belkî jiyaneke bi wî rengî kesek neecibîne her kes lê ji min re pir xweş e. Hûn mala aliman in yanî mala seydan dibêjin li Kobanê hemû bi rastî kesên jêhatî ji mala we derketine û ne tu xwe mezin dibînî. Kurd pir ji te hez dikin ji te re bêjim. Bi taybetî êdî Kurdên Rojhilat jî tu nas kirin gelek berhemên te. Farisî jî çêbûne. Hatine. Berhema te herî baş ez bêjim çi ye belkî pirseke nizanim di cî de be yan na lê ez tişt vê bêjim kê ev romana Kobanê xwendibe giriyaye. Ê ez jî bi nivîsandina wê re. Vê romanê de mala te jî bombebarana Kobanê wêran bûye. Ew yanî hemû detayên tê de rast in û bi êş in. Romaneke min nuh derketiye min ji bîr kir ez bibêjim ew jî hatiye Hewlêr lê li kitêbxanê ma. Ellahî Firdews el Katib el Ecûz yanî bihişta nivîskarê kal. Ew jî tiştekî fantazî ye. Ew ê baş pişt re behs bikin. Em ev Sibê îmzeya wê heye? E, sibe li Otela Sheraton. Li Hewlêrê. Bawerim saet 5 e 4 e nizanim nayê bîra min. Li Hewlêrê. Saet çend be jî saet sisê çar biçin. Pir germ e walla ez dibêjim. Walla. Xwezî saet heft be. Jan dost îro vê sibê min telefonê kir got dil bixwîn ez ez hatime vê derê û nexweş ketim. Got hay te ji te hebe ne kolêra ba. Pir jî ez nexweş ketim. Bi rastî? Erê. Heft roj in ez nan xweşik naxwim. Ser kaka û mast dijîn. Tiştek nabe. Almanya çawa ye Almanya ji bo nivîskarekî Kurd? Walla ê min ji min bi xwe re cî ferq nake ez li ku bim. Ez niha min bavêje Tokyo jî ez ê eyn karê xwe bikim. Tiştek nayê guhertin. Tu dinya xwe bi xwe re dibî wir? Yan tu biçî ku derê dinya xwe bi xwe re dibî? Dinya min ew laptop e. Wekî din berê kitêbxana min muşkîle bû niha ew jî ne muşkîle ye ji ber ku Kitêbxaneyên dîjîtal hene, jêder pir in, tu nema li xwe diheyrî, tu bê ez herim vê kitabê ji ku bînim, ji ku neynim, hemû tişt heye. Ew ji min re bes laptop hebe qediya. Û mal jî dibe alîkar. Mal pir alîkar e. Ez spasiya xanima xwe dikim, zarokê min. Xanimeke delal e. Pir ji min tehmûl dikin, pir li vir bû Zînê. Te re digere jî. Min re digere. Dema îmzekirina. Erê erê ew organîze dike û ew kitabê min dibê û tîne yanî ew Mey keça Jan Dost Mey heye. Mey keçeke gelekî delal e min di YouTubeê de dît çiqas kurdiya wê xweş e Jan Dost. Ew pir ji zimanan hez dike. Kurdiya wê niha xwe fêrî erebî jî kir ji ber xwe ve. Hinek tirkiya xwe çêkir, farisî êdî xwe fêr dike. Soranî, ev bêjim, îngilîzî, îspanî, frensî van zimana hemûyan dizane. Edî te bi min wiha tê ku te edî giranî daye romanan te helbest. Terikandî. Ne? Eh. Tu pê naêşî? Ez ez vê jî tim dibêjim dil bixwîn. Ez dibêjim min helbesta ku wek cureyekî edebiyatê ku min dinivîsand Min neterikandî, ez bi xwe re derbasî romanê dikim. Ew zimanê helbestê, ew atmosfera helbestvaniyê, ew xeyal û ew tiştana ez tînim mesela ser zimanê ku tu bixwînî vayê mesela tê bibînî ew nivîskarê wê bi zimanekî helbestî dinivîse. Yanî helbest neçûye. Gelekî spas romannivîs û nivîskarê Kurd Can Dost mîvanê me.